Ji ber gazindeyên welatî û geştyaran ji pîsbûna derdorên pira delal û cihên giştî di nava qeza Zaxo de. Şeraniya Zaxo heweka yek hefteyî ya paqijkirinê ragihand û hejmareka berçav ya tex û çînên cuda yên deverê jî beşdarî di hewê de kirin û ji ber hecîkirina wan bo pira delal tenanet beşeka welatiyan ji derveyî Zaxo jî beşdar bûn. Jî şanazî vê cihî dikem û wekû her kesekî ne wekû regezê mê an jî wekû afret wekû her kesekî ku daniştiyê vê bajarê ye ez hez dikim ku cihekî wesa ku zaxo vê perî ve tê de niyasîn. Ez xelkê komalgeha Sêmêlê me li ser bi qeza Duhok ve parêzgeha Duhok ve. Min li ser tora Facebookê Zanî ku şarewaniya Zaxo dê rabît bi heweka paqijkirina bajarê Zaxo ya cihê geşt û guzarî min jî lema min fer dît ez seredana bajarê Zaxo bikem wek dilsoziya min bo pira delal û cihê geşt û guzariyê bajarê Zaxo. Serokê Şarewaniya Zaxo jî xuya dike ji ber ku di borî de gelek gazinde ji pîsbûna cihên giştî bi taybet derdorên pira delal dihatine kirin. Lewra dest bi vê hewa berfireh kirine. Piştî em ji vê rê xilas bîn her dîsa hinde cihê diyê tên bi hemahengî li gel dîsa genc û law yên zaxo em ê berdewam bîn. Merema me ya bi taybetî ku ev dewr û berê dipirê paqij bên çunkî cihekî geştyarî ye û bi taybetî gelek cara geştyar û hewlatî daxwaza yan ku gileyî hindê dikirin ku nû dewr û berê wê nepaqij bîne. Rêkxirawên civaka sivîl jî yên ku di warê jîngehê de rol dibînin, gazindeya nebûna piştevaniyê dikin û dibêjin, eger piştevanî hebe, komeka projan li ber dest in ku tevaya wan jî xizmeta jîngehek saxlem dikin. Her ku ev dezgehên her ku dibêjin bandora xwe li ser lawanê me manayî yanî madî ve hebitin, harîkarî nadikin. Wek kesatiyên bajêrî an jî dibêje bazirgan. Hinekî harîkarî bê dikirinê me gelek proje hene bo pêşêxistina takê civakî û paqijiya bajêrî. Dîroka pira delal ji bo 2000 salan vedigere û di borî û niha de jî akinciyên Zaxo ji bo seyran û borandina demê xwe qesta pirê dikin û pitiriya kesên ku qesta Zaxo jî dikin naxwazin ji dîtina pira delal bêbehir bibin. Mezin dibêjin piçekê bixwîne lê gelekê bizane. Şeraniya Zaxo bi vê pêngavê dixwaze bêje welatiyan piçekê ji demê xwe bigirin lê gelekê şanaziyê bi berhemê xwe bikin. Erk û berpirsayetiye êdî pira delal bi delalî bihête dîtin. Farûq Omer, NRT, Zaxo.